Merheba ji we re, şalom di xêr û xweşiyê de bin. Her û xwardinê me tiştkî sevike, manê sibê û îvorî hêlîne bi sipenoqê re û kuvorko de re em kê çêkin. Berî çor hêlîno em ê zerkek fere de çîçkî em ê bişkînin. Manê em konibin tevdin. Û piştî me şikandin em ê nîv kevçi çoyê xwe yê têkinê û em ê rind bevdiro tevdin. Bi şûkê ji dimeşê, bi kêfçê ji dimeşê li mam rind tevev dibe. Û di zerkek din de jî em ê hêlînkê bişkînin. Û di kevçe orcê em ê têkinê ser bilindiyonê. Û wekî rûkose av çikî zêdetir û nê tevdin û zonibin. Û çîçik xwe wekî rûb kevçî ê çoyê. Û em ê rind pevdiro tevdin êkê çikî ram bê nebêrde qoling bê. Em ê dînin yocikî û nokul vê derê me beconik sûr hûr kiriye û çîçik spenoq me şuştî û ziyo kirî û hûr kiriye û wek çend kuvork ê teze û di meşê qotiyo bêjî. Û îsîtî heşîn me ê şêrîn hûr kiriye û ê tûjî bi kêfî we. Û noko wek çor kevçi germiyê zêt, zêtê zêtîn û me kir tewkikê. Em ê berigiyo kuvorko biqewrînin wan û îsîtovo. Û em ê noko beconê ji têkinê wan jî çikî biqewrînin. Û çîçik xwe em pê werkin. Û em ê spenoqê jî çekin ser wê tiştê me qewrandî. Wan jî em ê çikî bevdir tevdin bilo spenoq çikî biçelmise. Em ê nokona doğru bikin. Û wê zerkê êrd û hêlîna me çêkirî em ê orta bûşkin ser wê tiştî me qewrandî. Hemin îşî deqokê bes çîçkê xwe bigire wê hevîroyenê wekî hêvîre em ê hêlînoyî çekin ser. Ûna ku em ê ser dêv bigirin û bi orkiyê waş îşî çend deqo hêlînê me çekirine ser hew jî bibin. Hana hêlîn bêliye yonê gîbî. Noka em ê êr bikujin. Û em ê binivona rind sekin manê pêvana zelqî bê bi tewkê vo. Û em ê têkin sehnikê. Taban mero konê tewkê de jî bixwe. Û em ê sehnikê dînin ser û biqulpînin yo cî din. Rindî ku por ku der hew jî were yano ser rûçkoyanê hew jî bê lipê. Û hana em ê qut kin. Yani bînê xwe pir xweş e û temê xwe jî pir xweş e û qoleyê zû çêdibe û pir fêde ye gidiş tê de wedî kivor ku speno ku der bi nir menzerê gênde re bêliye tiştkiyana pir şêrîn e û xweş e jî û teban fêdeyê jî ji me re re yani xudra û kivor ku hêlîn dergî tev de ekî tiştkî xweş e. Û gerek em xwarinê xwe tehm kin jî em ê nikona çiçkî qut kin û li jî bimrînin û em ê paşê bixwin ekîd. Û em gihîştin paşê vîdyoya xwe saeta we xweş û hingî bimînin di xêr û xweşiyê de.